Hizrek bo min çi bû ku ez projeyekî pêşkêşî dezgahê rewangeh bikem. Xweşhalî ve jî ev proje hate wergirtin. Armanca projeyê her êk e. Ew jî min diviya ez xweşiyekî bigihînime zaroka ku evan cure şanogeriya bibînin da ku bişêm kartêkirinê li wan bikem û kesayetiya wan ava bikem. Demê tiştekî dixwe naçê bît hîngilêşî biavêj nevara. Dî jîngeh pîs bît û dî tenduristiya me hemiya nexweş bît. Lewa bê diviye demê tiştekî dixwin gilêşî bigene cihê wê taybet da. Tu rast bêjî xatî. Erê, welatê me bi siruştê xwe yê ciwan e. Naçê bît van darên ciwan û çem û bîstanan naçê bît em bisojîn. Ev şanogerî gelek fayde gihande me û geleka xweş bû. Hêvîdarîn va şanogeriya gelek berdewam bin û. Min gelek pê xweş bû ku şanogeriya xwe da me. Min pir.